bir kez daha belirtiyoruz değerli arkadaşlar. Ji aliyê parlamenterên Partiya Demokratîk ya Gelan li gelek navendî da greva birçîbûnê hate destpêkirin. Parlamenta Tirkiyeyê jî yek jivanciyan bû. Hevseroka HDP Pervin Buldan û neh parlamenterên din piştî civîna gruba HDP dest bi greva birçîbûnê kirin. Berî greva birçîbûnê Buldan civîneka çapeminiyê durust kir û got hikûmeta AKP'yê li her derî dixwaze me bifetisîne. Li em yek kes jî bimînin em ê serê xwe li ber wan netewînin. Greva birçîbûnê di nav parlamenê da jûra civînê ya HDP da dest pê kir. Vekîlê me yê Colemergê Hevalcan Leyla dest pê kirîbû. Leyla li hilbijartinê vekîl derket û devlet Leyla dernaxîn. Em jî dixwazin dibêjin xwastina heval Leyla meşrû ye, haqlî ye, em jî ji bo wê li vir di nav meclisa da du roj sembolîk em greva birçîbûn dikin. Kemal Bülbül di vê greva birçîbûnê da balkişan ser tecdîdkirina serokê PKK Abdullah Öcalan û armanca vê greva birçîbûnê yek jî ev nîşan da. Ser gelî Kurd, reberî gelî Kurd Birêz Öcalan tecridek mezin heye. Ji bo vê tecridê çalakiyek mezin em dixwazin pek bînin. Li hemû Tirkiyeyê li Kurdistanê vekîlê me jî, gelî me jî, endamê partiyê me jî çalakî dikin. Greva birçîbûnê ya parlamenê ji bo parlamenterên HDP yê Colemergê Leyla Güven hevkariyeka sembolîk e. Li gelek sentera da ev greva birçîbûnê wê bidome. Parlamenterên HDP û berdevkê Jinan Dilan Dirayet Taşdemir naveraka vê çalakiyê wiha şîrove kir. Îro 27 hem hevseroka KCD hem parlamenteran me Colemergê Membrez Leyla Güven greva birçîbûnê dane. Em ji wek parlamenterê HDP di nav da hevserokê me Birêz Pervin Buldan û deh parlamenter tê da em jî îro serê sibêj saet deha da me dest bi greva birçîbûnê kiriye. Greva me birçîbûnê li meclisê du roja berdewam bike. Bi rastî ji ber çi meclisê ji berê ew e ku hem Leyla Güven parlamenter hem jî ji bo ev pirsgirêk werin çareserkirin û tecdît were şikênan. Li parlamenê deh parlamenter dest bi greva birçîbûnê kirin. Evana Pervin Buldan, Berdan Öztürk, Dilan Dirayet Taşdemir, Mithat Sancar, Serpil Kemalbay, Habib Eksik, Züleyha Gulum, Kemal Bülbül, Şevin Coşkun û Erdal Aydemir'in. Ev grev de du roj bidome. Eyüp Demir, Deng Amerika, Ankara.